Eûzû billahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercûma Riyadussalihîn heşt. Xwişk û birayên delal, dersa me ya ji beriya vê de em ser tûbê disekinyayî, em gihabî hedîsa 21ê. Yanî ji sêrî ve heta niha hedîsa 21ê, derheqê tûbê de hedîsa nehê. Em ê tercûme bikî, pêşkêşê hewe bikî. Ev hedîsek gelek dirêj e. Eger em kor bî xilas bikî xilas bikî, eger em ne kor bî yê mîne dersek me ya dersa me ya de yo bê xwe de hez bike. An Abdillahî bnî Ka'bîn bnî Malîkin ve kane qaîde Ka'bîn mîn benîhî hîne emiye qale semi'tu Ka'be bne Malîkin yuhaddîsu bihadîsihî hîne texellefe an Rasûlillahî sallallahu aleyhi ve sellem fî xezwetî Tebûk qal. Ji Ebdullahê kurê Ke'bê kurê Malîk hatiye neqilkirin. Ke'bê kurê Malîk heye, ev mesele ser wî ye. Vêca ji kurê wî Ebdullah hatiye neqilkirin, We kane qaîde Ke'bin mîn benîhî. Ji zarokên wî, malûm e kurên wî yê di jî hene, hebîn. Vêca ji wa Destê bavê xwe digirt û dibiro Tonyo, yê dest destê bavê xwe digirt û dibiro Tonyo ev bî. Çira hîna emiya? Ka'b li axira emrê xwe de kûr bî. Yanî bi wî zemanê nexweşî hebîn û çavê insana kûr dibiya, kûr bibî, çavê wî nadîta. Vica ev Ebdullah kurê wî Ebdullah ji nav zarokên wî yên di de rêberê wî ev bî. Ebdullah bî destê wî digirto dibiro taniya mizgeftê û mala ku derkêva biça, yanî yê destgirê wî ev ev bî. Ebdullah bî, Qale, Vija ev Ebdullah dibêje, Semi'tu Ke'b ibne Maliken radiyallahu anhu, Min ji bavê xwe Ke'b seh kir, Xwedê jê razî be, yuhaddithu bi hadîthîhî, behsa çêroka xwe dikir, behsa wê meseleta ser re derbas bî, behsa wê meselê dikir. Hîne texellefe an Rasûlîllahî fî xezwetî Tebûk, wextê ku Pêxemberê Xwedê çoyî xezwa Tebûkê û hemberî Rûmê şer bike, eger Rûm hatibiya Pêxemberê Xwedê bi we re şer kiribiya, lê belê newîrî bên tirsan, newîrî bên pêşberî Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam, Pêxemberê Xwedê nîzîkî heyf kê molwê dê û newîrîn bêne. Rûm, mar hîviya Rûmê û tirsan, tirsandin ew, vêca wextê li wê xezwa Pêxemberê Xwedê de mayî şûn Pêxemberê Xwedê va. Yanî îştirakî, tekilî wê xezwê nekirî, behsa wê mesela xwe dikir. Qale Ke'bu, Ke'b digot, Lem etexellef an Rasûlîllahî sallallahu aleyh we selleme fî xezwetin xezaha qettu îlla fî xezweti Tebûk, Çi ji ti xezwa de, ti seferên eskerî de ku Pêxemberê Xwedê çoyî xezwê, çoyî sefera eskerî, ez nemabîm şûn va ji xeynî xezwa Tebûkê. Heh, Qettu îlla fî xezwetî Tebûk, xeyre ennî qed texelleftu fî xezwetî Bedrên, lê belê ez neçûbîm herba Bedrê jî, Welem yu'ateb ehedun texellefe anhu, Çimkî etab û sîtem, gazin ji ti kesê nehta kirin, natehta kirin ku daxilî herba Bedrê nebî. Çimku yê bêje û yê dîsa bêje ew ne herbik mecbûrî bî her kes daxil bibe, her kes îştirakê bike. Çimku Peyamberê Xwedê ne ji bo şer çobî Bedrê bo mewqi'ê Bedrê bo dera herba Bedrê tê de bî, Înnema xereca Rasûlullahî sallallahu aleyh weselleme wel muslimûne, çimku Pêxemberê Xwedê û misilman wê rojê derketibîn, roja herba bo herba Bedrê derketibîn, yurîdûne îre Qureyşin, doqena pêşiya korwanê Qureyşiya bigire, pêşiya korwanê Mûşrika bigire û korwana dest xwe bêxin, çimku mal û partol û serweta misilmanan hemî mabîn Mekkehê ravîbîn hatbîn, canê xwe xilas kiribîn hatbîn Medînê. Vêca malî me divê di van. Mûşrik ciza bidana, karwanê waş wa bistandan, dest dana ser karwan, mal û pertalê karwanî ne ji bo şer çûbîn. Belê, Xeraca Rasulullah vel muslimune yuridune îre Qureyşin hetta cema Allahu Teala beynehum ve beyne aduwihim ala geyrî mîadin. Yanî bê agahî ne bi riza û îrada wa heta Xwedê her du teraf rasta hev anîn. Vêca melîme çabîn pêşiya kor pêşiya korwan bigirine û korwan seh kirin, yanî reîsê korwan ku serokê korwan ku Ebû Sufyan bî seh kir, rêya xwe guherî û zelamik rê kir got here bijem Qureyşiya ehlê Mekehê eve Muhemed û sehabiyê wî têne û vêca ew jî hatin ew jî hatin hona korwanê xwe. Vêca rasta hev hatin bî şer. Belê, Hetta cema Allahu Teala beynehum ve beyne adûbihim ala geyrî mîad. Yanî pê bê qerarî, yanî bê hoş hev hebin, hoy ji hev hebin û Xwedê her du ew misilman û dijminên wa rasta hev anîn. Ve leqed şehîdtu me'a Rasûlîllahî sallallahu aleyhi ve selleme leyletel eqebetî hîne tewatheqna alel îslamî. Ez Şahidî şêva Eqebê jî bîn. Şêva Eqebê çi ye? Wextê Pêxemberê Xwedê û sehabî voyîn biçin umrê, biçin Mekkehê umre umrê bikin, vica çon Eqebe yanî çon derekê çon çon derekê Vêco mûşriko nehiştin ew biçin bikin Medînê, vêco muhtemel bî şer bibiya, Pêxemberê Xwedê ew sehabiyên digel wî ku çû biçin umrê, vêca sûz şiwastan, bey'et şiwastan, roja Eqebê. Nexêr xwişk û birayên delal me vê de xelitan ev roja Eqebê çi bî wextê hin ehlê Medînê misilman ehlê Medînê çoyîn Mekkehê hî pêxemberê Xwedê hîcret nekirî me tekil em her du mesele tekil hev kirin bibexşînin vêca ez ez jî nov wa sehabiyê de bîm hî pêxemberê Xwedê hîcret nekirî pêxemberê Xwedê sûz ji wa stand got eger Ez bême Medîneyê hûn ê min muhafize bikî, min biparêzî. Dibêje ez jî nov woda bîm. Dibêje Ke'bê kurê Malik, Hîne tewatheqna alel îslam, me sûz da Pêxemberê Xwedê ser dînê îslamê, we ma uhibbu en lî bîha meşhede Bedrên, ez wê roja Eqebê û bi roja Bedrê nadim. Yanî ew ew qul çavê min de biqîmet e, ew jî hinkî roja Bedrê, herba Bedrê çavê min de biqîmet e. Ve în kânet bedrun ezkera fî nâsî mînha. Her lê belê ew Bedr, roja herba Bedrê bêhtir bi qîmet tê dîtin, bêhtir meşhûr e neqeba însana de. Şêva Eqebê, Pêxemberê Xwedê werî şêv xefî xefî û em cevandî ehlê yanî ew ê ji Medînê hatîn hecê dewrê cahiliye de vêca sûc mestandî ew qewî xelk pê nizanin roja Bedrê meşhûrtir e lê belê çavê min de ew şêva ya Eqebê me sûc dayî pêxemberê Xwedê ji Bedrê muhîmtir e bi qîmettir e. Belê. Ve kâne min xeberî hîne texelleftu an Rasûlîllahî sallallahu aleyhi ve selleme fî xezwetî Tebûk. Vêca ve kâne min xeberî, vêca ew hîkaya min, xebera min, çêroka min çi ye? Hîne texelleftu an Rasûlîllahî fî xezwetî Tebûk, wextê ku li xezwa sefera Tebûkê de Pêxemberê Xwedê çûyî himberî Rûmê, dijî Rûmê şer bike. Vêca xebera min çi ye wextê ku e wê sefera Pêxemberê Xwedê de mayîm şûn va, mayîm şûn Pêxemberê Xwedê va, Hûlye, xebera min, çêroka min hûlye, Ennî lem ekun qettu eqwa wela eysera minnî hîne texelleftu anhu fî tilkel xezwetî. Wextê ku el wê seferê de mayîm şûn Pêxemberê Xwedê va, me havêliya Pêxemberê Xwedê nekirî, eş hemî wextên xwe yên di, Tedarîktir bîm û haziriya min bêhtir hebî û ez quwetlî ez bi quwettir bîm, hêza min quwet Quweta min bêhtir hebî qet û eqwa wela eyseru îmkanê min ji hemî wexta bêhtir bî û ji hemî wexta ez serxwetir bîm hîne texelleftu anhu fî tilkel xezwe wextê ku ez ji wê xezwê de wê seferê de mayîm şûn pêxemberê Xwedê va. Yanî ti mazeretê min nebî. Wellahî ma cema'tu qebleha rahileteyni qettu heta cema'tuhuma fî tilkel xezwe ji ew seferê ji beriya wê de ti ca di heywanê min nebî ko devê min ko hespê min ku ez lî siwar bim biçim seferê Ti ca di devê min û di hespê min nebî. Lê belê li wê seferê de min di heywan hebîn ez lê siwar bim biçim. Yanî kêmahiya hespê min devên min nebî. Welem yekun Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme yurîdu xezweten îlla werra bi xeyrîha hetta kâne tilkel xezwetu fexezaha Resûlullah fî herrin şedîdin Bijî Welem yekun Resûlullah yurîdu xezweten Wextê Pêxemberê Xwedê bivo biça seferêka eskerî îlla werra bi xeyrîha Inciq ew dixe enî veşarta nagota ez ê biçim filan alê va ew dixe veşarta we heçwekî alê divo biçe welî şanê insana dida ji bo mesela stratejiyê ji bo stratejiyê ji bo polîtîkayê min siyaseten hûrî dikira diqana xeber neçi guhê kafira neçi guhê dijminî îlla werra bi xeyrîha heta kane tilkel xezatu heta Yanî her hû çêdikir heta xezwa Tebûkê. Fexezaha Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem fî herrin şedîdin Pêxemberê Xwedê li zemanê ku welî da ço seferê gellik gellik zemanê germ bî nîvê çilê hovînê da germ û bi deşta Ereba. Belê, westeqbele seferen beîden we mefazen, rê gelî gelik dûr bî, seferê gelî gelik dûr bî û pêşiya we deşta Ereba bî û westeqbele ededen kesîren û dijminê wî gelik pir bî û ewê ku pê re dijê we şer bike, muhtemel bi şer bike, gelî gelik pir bîn, fecella lilmuslimîne emrehum. Vêca ev weziyet û dirûmş misilmana re Aşîkar kir, eşkere kir, got berê me li filan derê ye, dijminê me qewî ye û pêşiya me deşt e û hovîn e û germ e, wê gurê haziriya xwe bikin, ev ev yanî cihet ku kî va biçin, ev ji misilmanan re got. Liyeteehhebû uhbete xezwîhim diqena xwe spehî ji wê seferê re hazir bikin. Feexberehum biwechihim ellezî yurîdu yurîdu ku yê bi kû ve biçin ew ji misilmanan re got, Welmuslimûne me'a rasûlîllahî kesîrûn Misilman lig pêxemberê Xwedê gelek bîn. Wela yecme'uhum kitabun hafizun yurîdu bidhalike dîwan Lê belê lîsteyek Yanî qaîmeyek, lîsteyek ya misilmana tine bî, dî defterek ya misilmana tine bî ku nifûsa we ku çiqas e, ku çend zelam in wî zemanê hî Pêxemberê Xwedê ew lîste, ew qaîme negirt bî. Qale Ka'bun, vêca Ka'b dibêje, dewam dike, Feqelle raculun yurîdu en yeteğeyyebe îlla zanne enne zalike seyexfa bihi ma lem yenzil fîhi wehyun minallahi azze ve cel. Minallahi, belê. Qelle raculun, vêca kêm mirov, kêm zelam, yurîdu en yeteğeyyebe, bivên xwe veşîrin, xwe şanî pêxemberê xwe de nekin, nedin, yanî xwe veşîrin, kolî xwe veşêrin, yanî heçî, malûm e lîste nebî, heçî bivê kolî xwe veşêre, vêca kêm mirov hebîn ku bivên xwe veşîre, îlla zanne enne zalike seyexfa bihî, inciq Yanî bi wer dikiran qenaet danîn ku yên kor bi yê kor bin xwe ji pêxemberê Xwedê veşîrin, ma lem yenzil fîhî wehyun min Allah, heta ku derheqê wî wa de wehy ji terafê Xwedê ve nazil nebe yê bikor bin xwe veşîrin. Yanî her kesê bi korê xwe veşîre lê belê eke heke wehy bihata pêxemberê Xwedê yanî ew deşîfre dibîna, ew eşkere dibîna. Belê. Min Allahi ve Rasulullahi sallallahu aleyhi ve gaza Rasulullah tilkel gazwete hîne tabete thimar Pêxemberê Xwedê ço wê seferê wextê ku çoyî wê seferê sefera Tebûkê fêkiyê dehlên me xweş bibîn tam hovîn bî fêkiyê dehla dehla xweş bibîn belê. We zîlalu sihik jî xweş bibîn, manî me hovîn bî sihik jî xweş bibîn, fe ena îleyha es'aru fetecehheze Rasûlullah fe ena îleyha es'aru Veca ew sihik li min xweş hat bîn, ew fîkîl fîkên dehlê me hebîn, baxçên me hebîn, ew fîkîl min xweş hat bîn. Fetecehheze Rasûlullah wel muslimûne me'ehu Pêxemberê Xwedê û sehabiya digel wî xwe hazir kirine ji seferê re, we tafiqtu exdu likey etecehheze me'ehu feerci'u we lem aqdî şey'en we tafiqtu exdu min carna diva ez biçim xwe hazir bikim likey etecehheze me'ehu digel pêxemberê Xwedê xwe hazir bikim feerci'u Ez diçom nav erdê xwe, dehlên xwe de deqa xwe hazir bikim, ez fitilî ma welem eqdî şey'en, me hazirî nakir. Welê tembeliya min min digirta, îhmalkariya min min digirta, min hazirî nakir. We eqûlû fî nefsî, min li dilê xwe de hûrî digota, ena qadirûn ela zalîke, ez ê xwe hazir bikim, min det kurt jî be ez ê xwe hazir bikim, heywanê min hazir in û malê min heye û fîkê min derê min heye, zadê min nan ewê min heye, nanê min heye, ez ê kar min hazir bikim, rehet e ji min re. Ena qadirun ala zalike îza aradtu kengê min bibe ez ê cihda xwe hazir bikim rojkê di dwa de felem yezel yetemada bî hetta istemerre binnasîl ciddu welê ev zeman derbas bî dermaz derbas bî bihûrî û hetta insana xwe bi ciddî ciddiyet xwe hazir kirin Feasbaha Rasûlullahî gadiyen welmuslimûne me'ehu Pêxemberê Xwedê derket seferê Û bi rê ket û misilman jî li digel wî, Welem axdî mîn cîhazî şey'en, hî min ti haziriya xwe nekirî, îro siba, îro siba, heta mom heta wî wextê. Thumma ğedewtu fereca'tu, ez çûm ba erdê xwe, ba dehlên xwe û ev fitirîm. Welem aqdî şey'en, min dîsa ti hazirî nekir, felem yezel zalike yetemada yetemada bî heta esra'u, veca ev dirûma waziyeta min dewam kir heta bi lez rê ketin sehabî, we tefaretel ğezwu fehememtu en ertehile, we tefaretel ğezwu seferê dest pê kir. Û fehememtu en ertehile min va ez jî bi rê bikevim, feudrikehum ez bi rê bikevim biçim bigihîm wa, şûnovo biçim bigihîm wa, feya leytenî fealtu ax xwezî min welî çêkiribîya, min welî jî nekir. Thumme lem yuqedder zalike lî ev jî nebî nesîbê min, ez bê siûd bîm, bê şans bîm, min ev jî nebî nesîbê min. Fetafiqtu îza xerectu fi'n-nasi ba'de xuruci Rasûlillâhi yehzununî ennî lâ erâ lî usweten îllâ raculen mağmûsan aleyhi fi'n-nifâqi ew raculen mimmen azarallahu teâlâ mine'd-du'afâi ve lem yezkurnî Rasûlullâhi hattâ belaga Tebûk. Fetafiqtu îza xerectu fi'n-nasi Vêca manê me ema û şûn va. Êdî min nikare bi tenê jî rê bikevime. Vêca ev xite derketa nav insana min ti kes ji xeynî zelamek minafiq, minafiqiya wî yanî dirûtiya wî ku her kesê zanî minafiq e, ne samîmî, ne ji dilê safî misilman e, me ew didîta neçûbî seferê û hin insanên welî em jî kûr, kulek, seqet, nexweş, nekaribû biçin me ew didîtan ji xeynî wa û ji xeynî me ti kes nemabû şûn va, her kes çûbî. Belê, Fetafiqtu îza xerectu fin-nas, wextê ez çûm nav insana, ba'de xurûcê Rasûlillah, piştî pêxemberê Xwedê derketî çûyî seferê, yehzûnunî, ez xemgîn dikiram ku ennî la era lî usweten, ez yek tenê ji xwe re mînak wek wey xwe tenê nabînim, îlla raculen mexmûsan aleyhî fin-nîfaq, yanî zelamek Bi munafiqiya xwe meşhûr, hemî kes zane ew zelamek munafiq e, zelamek ne misilmanê safî ye, misilmanê safî ye, ew raculen mîmmen ezara Allahu Teala mîne duafa, yan jî hin însanek Xwedê uzrê wan qebîl kirî, nexweş e û zeîf e û kûr û kulek e. Welem yezkurnî Rasûlullahî heta belexe Tebûk, Pêxemberê Xwedê navê min nanî ser devê xwe heta çoyî Tebûkê. Feqale wehuwe calîsûn fil qewmî bi Tebûk, wextê çoyî Tebûkê malê me li wê dê sekinî dijmin nehat, wê co wê dê rûniştibî însan jî dûra wî. Belê, ma fe'ele Ke'b ibnu Malikên, gelo Ke'bê kurê Malik çi kir? Ew çira nehat? Ma fe'el çi wî çi kir? Feqale racul min benî Selemete, vica zelam ji benî qebîla benî Selemya hûlî got, Ya Resûlallah! Hebesehu burdahu ve nazaru fî atfeyhî, Ya Resûlê Xwedê, ew ebayên wî, ew cilên wî yê welî li xwe kirîn û vêca kibra wî ew hiştiye şûnva. Zelamekî yanî heş xwe kirî û mutekebir e, yanî kibra wî nehişt ew bê bikeve seferê. Yanî nehsa min kir. Feqale lehu Muaz ibnu Cebel, vêca Muazê kurê Cebal cewaba wî da, ka bî'se ma qulta, ev çi ştexalî ki nebaş e tu dibêjî. Ev tişta tu dibêjî çiqa tiştê kirêt e, tu xîbeta wî dikî. Wellahî ya Wellahî ya Resûlallah ma elîmna eleyhî îlla xeyran. Ya Resûlê Xwedê, vêca mudafa min kir cem Pêxemberê Xwedê, got, Ya Resûlê Xwedê, bi Xwedê ji xeynî tişta qencî em derheqê wî de nizanî. Ev zelamî zelamî qenc e, ji xeynî qencî em derheqê wî de nizanî, ne haşa kibra wî an tiştê welê em dûr wî nizanî, dûr wî nîne. Fesekete Resûlullah, Pêxemberê Xwedê neştexilî, cewab neda. Febeyna huwe ala zalike re'a reculen mebîdan yezûlu bihi serabu, Vejo welî hî ser wî xwe welî hî di wê civatê de nêrîn zelamek dîtin ji dûr vatê mebîdan welî cilê wî ser û cilê wî spî yezûlû bihî serabû welî nav koma leylanê de melme serab leylan heye li deşta de welî germ vejo nav wê leylanê de tê dibeze û dibeze û bi hespê xwe dibeze û tê feqala Resûlullahî sallallahu aleyhi ve seleme Kun ya kun Eba Xeyseme. Pêxember Xwedê got xwezî ew Ebû Xeyseme biya. Ebû Xeyseme ew jî mabî şûn va lê belê ne wayî min dereng mabî şûn va yanî mabî dereng û bezî biçî bigihî Pêxemberê Xwedê got hema Ebû Seyf Ebû Xeyseme be. Yanî xwezî Ebû Xeyseme biya evê tê. Feîza huwe Ebû Xeysemel Ensarî, got nêrîn heqîqeten Ebû Xeyseme Ensarî ye tê. Ve huwellezî teseddeqe bi sa'it temrî hîne lemezehul munafiqûn, Vêca ew kî bî Ebû Xeyseme? Wextê roja Tebûkê Pêxemberê Xwedê alîkarî dida hev. Yanî mal dida hev, pere didan hev, xurme didan hev. Deqana yê biçin seferê, tedarîkiya, tedarîka, haziriya leşkerî bikin, eskerî bikin. Ehlê seferê bikin, vica ewî reban çi kirbî çopikik xurme. Yanî îmkanê wê ew qas bî xelkê bi elba, xelkê bara xurme û tişt danîna yanî dirijan wê dê de, dirijan kiran kom, vica ewî çopikik yanî em jî çend kêlokê xurme anîbîn vica minafiqa kenê xwe pê kirbîn. Ha tişta anî tu dibînî. Huwe huwe teseddeqe bi sa'it temr, sa' mena em jî çopik. Yanî em jî çend kêlokî, pênc şeş kêlokî xurme tesedduq kirbî, hîne lemezehul munafiqûn, munafiq jî kenê xwe pê kirbîn, qale Ka'bûn, vêca Ka'b dibêje, felemma belagenî enne Resûlullah qed teweccehe qafilen min Tebûk, hadaranî bethî we tafiqtu etezekkerul kezibe, wextê ku vêca hat guhê me, felemma belagenî enne Resûlullah qed teweccehe, pêxemberê Xwedê yê vegere. Qafilen ye şûn va vegere mîn Tebûk, yê ji Tebûkê vegere bal Medînê va Hedarenî bethî, vêca huzn û keder û kul ket dilê min de. Ez gelê gelê pî xemgîn bîm, vê pûşman bîm, ez neçûyîm. Wa tafiqtu etezekerul kezîbe, min dest yanî haşa yanî hin vir hatin bîra min got, Ec gelo tu hûlî ji pêxemberê Xwedê re bêjî, tu hûlî bêjî uzrê xwe bixwazî, çawa ne welî tiştên vir hatin bîra şeytên anîn bîra min. Ve eqûlu bîma exrucu mîn sexatihî xedan got vêca wextê siba pêxemberê Xwedê bê ez ê çi bîjim diqeno e xweş xezeba wî ji erna wî ji xeyîdina wî xeyîdandina wî xilas bikim. Ve esteînu ala zalike bi kullî zî re'yin mîn ehlî Vêca ez alîkayê ku ji ehlê mala xwe bixwazim, ew ên ku aqlê wa yanî aqilmend û ku uzrkê nîşan bikin, ez yanî pirsa xwe bidim ku ez çawa mazeretkê îcad bikim û biafirînim û deqena ez xweş erno pêxemberê Xwedê xilas bikim. Felemma qîle inne Resûlullahî qed azelle qadimen zahe anil batilu. Wextê ku gotin Pêxemberê Xwedê ve xwe ket Medînê de, tiştên welî virr û batil û betal hemîş aqlê min derketin. Ti tişt nema li aqlê min de. Xweş ku bilênde be bila vê de bisekine, videoya me dirîj bî, heta dersek di bimînin xêr û xweşiyê de.